Hevano, hûn bi xêr hatin Kurdish Language Activities! Mijara vê vîdeoyê gelek balkêş e û ez bawer im ku wê bala gelek kesan bikişîne ji ber ku bi fîlman ve girêdaye yanî 14 fîlmên biyanî yên bi zimanê kurdî. Em kurd ji fîlman gelek hez dikin ji ber ku jiyana me jî wek fîlma ye. Hinek li alîkî min xwest ew fîlmên ku di cîhanê de bi bandor bûne û tên zanîn gelo bi kurdî bûna wê çawa bûye. Helbet ez qala navên wan dikim yanî em ê navê wan biguherîn kurdî. Hûn bixwazin em dest pê bikin. Yekem fîlm Singing in the Rain ne. Yanî bi kurdî bi baranê re strîn. Di fîlmê de karakter hewqas hêvîdar e, hewqas kêfxweş e, di bin wê barana guj de stran distre. Ji ber wê yekê min jî got bi baranê re strîn ji ber ku ger kesek bi baranê re bistre tê wateyê ku gelek kêfxweş e. Baranê guje guje baranê baranê. Fîlma duyem Godfather e yanî Girebav. Ger hûn bêjin Girebav çi ye îca? Ev cara yekem ez dibîzim. Çi tiştê Elîtewş? Xwe hêrs nekin, ez ê qal bikim. Di kurdî de peyvek bi navê giregir heye. Yanî kesên girîng di nav civakê de. Û min jî xwest ev gir ku tewataya mezin jî her wiha bi tevlî bav bikim û bêjim ku va ev bav bi rastî jî xurt e, gir e, mezin e, muqtedîrê her tiştî ye. Pisîka min ka ye, ha? Pisîka min ka ye? Çima ez wê pisîkê nabînim, ha? Li ku ye ew pisîk? Li ku ye pisîka min? Hemûyan bikujin! Girê bav tiştekî wisa ye dibe qey. Fîlma sêyem Toy Story ye, yanî çîroka lîstokan. Ev fîlm ji bo ew kesên ku hê jî zaroktiya xwe di hundirê xwe de diparêzin e. Her bijî ji we re. Fîlma çarem A Streetcar Named Desire e, yanî bi kurdî trameke bi navê Dilbijîn. Karakterên vê fîlmê her yek ji wan dil dibije xeyalekê. Yanî li gor vê xeyalê jiyana xwe yê heyî xira dikin. Bi rastî jî Marlon Brando di vê fîlmê de bêhempa lîstiye. Divê teqez hûn temaşe bikin. Fîlma pêncem Gone with the Wind e. Yanî bi kurdî bi bayê re çû. Ev fîlm tevî ku kevn e di demên dawî de kete rojevê ji ber meseleyên nijadperestiyê ya reşikan. Ji ber ku di vê fîlmê de hin fikrên serdestiya spiyan tê belavkirin. Na wisa nekin, em hemû bira ne. Na, na, na! Bi bayê re çû. Fîlma şeşem El Labirento del Fauno ye. Yanî bi îngilîzî Pan's Labyrinth. Fîlm wekî orjînal spanî ye. Lê di vir de min ya îngilîzî aniye, nizanim çima. Werhasil kurdiya wî Labîrenta Pan. Ez vê fîlmê gelek pêşniyar dikim hevalino, bi rastî jî fîlmeke pir hêja ye. Nayê gotin, tê temaşekirin. Fîlma heftem Vertigo ye. Yanî sergêjî. Di dema îroyîn de dibêm qey gelek kes vertîgo ye. Ji ber ku min ev peyv gelek caran bihîst ji derdor. Yanî her kes dibêje ku Ey! Ez vertîgo me. Te dizanibû ku ez vertîgo me. Te çi? Vertîgo? Ê jî vertîgo me. Derbasî be! Fîlma heştem Citizen Kane e. Yanî Welatî Kane fîlmeke bi rastî jî hêja ye vano hûn divê hûn teqez temaşe bikin. Fîlma nehem 12 Angry Men e. Yanî 12 mêrên engirî, hêrsok. Min engirî nivîsand ji ber ku pêveke wisa di kurdî de heye, engirîn yanî hêrsbûyîn. Hey tu çima diengirî? Bi wî awayî tê bikaranîn. Û wekî din jî wek bo kurdî û îngilîzî ji zêde zêde dişibin hev ne wisa 12 mêrên engirî, 12 angry men. Ji ber ku di heman malbatî de ne vê fîlmê temaşe bikin heval no. Fîlma dehem 12 Years a Slave yanî koletiya 12 salî. Mêrek ku. Bela sebeb ji alî hin kesan ve tê revandin û wekî kole tê xebitandin. Qasî 12 sal. Bi rastî jî çîrokeke bêhempa ye û divê bê temaşekirin. Fîlma yazdem The Grapes of Wrath yanî Tiriyên Xezebê. Tiriyên Xezebê. Hey cîran gelo tiriyên wê xezebê hene? Ecêb e newsa lê fîlm bi rastî jî bêhempa ye û şah esereke hevalno divê bê temaşekirin wekî her gav. Fîlma dozdem Beauty and the Beast yanî bi kurdî Ciwan û Cinawir. Ciwan hem tê wateya kesên ciwan wekî temen ciwan, temen piçûk û wekî din jî delal. Ji ber ahenga dengê min ciwan û cinawir li hev anî, bi hêviya ku kêfa wê jê re hatibe. Anîmasyon e û pir hêja ye. Fîlma sêzdem Boyhood e ango Beyhûde na heneka dikim. Xortanî bi kurdî. Wekî hûn ê ji afîşê jî fêm bikin di vir de qala karakterekî dike ku ji jiyana rastîn ji pitikahiyê heta xortaniyê qala vê pêvajoya wî dike. Yanî hûn dikarin bêjin her rojbûna wî de em ê li wê derê ew temaşe bikin. Fîlma çardem Psycho ango Psycho ye. Bi hemana wê di kurdî de jî dîsa Psycho ye. Min dikaribû bigota Dîno lê ji min bawer bikin dînên me ji vê karakterê aqiltir in. Bêlo me be ya Rebbî! Çiqas Psycho ye. Teqez temaşe bikin fîlmeke hêja yê Alfred Hitchcock e. Hitchcock Hitchcock e. Fîlmên ku ez ê qal bikim hewqas bûn. Bi hêviya ku kêfa we jê re hatibe. Ev fîlm ne ku min hilbijart. Ev fîlm ji aliyê raya giştî ve gelek hatiye ecibandin û ketiye lîsteya herî tê hezkirin. Ji ber wê yekê jî min jî ji wir ev fîlman hilbijart. Bi hêviya ku win nê temaşe bikin û kêfê ji van fîlman bistînin ji bilî bi bayê re çû. Ji ber ku meselaya nijadperestiyê tê de heye. Werhasil, li xwe baş binêrin bi xatirê we.